Erb Şamilov yan Erebe Şamo. Nivîskarekî Kurd bû û weke bavê romana Kurdî tê binav kirin. Ku yekemîn romana ku Kurdî hatiye weşandin ya bi navê Şivanê Kurmancan nivîsiye. Erebe Şamo ji malbateke Şêxên Êzîdiyan bû. 23 Cotmaha 1897 de li gundê Susûzê li navçeya Qersê, ku dwî heyamî de di bin desthilatdariya Rûsyayê de bû ji dayîk bûye. Û xwendina xwe li wir qedand û di sala 1913 de dema ku 16 salî bû dest bi karê palatiyê kir. Lê pêre dwarê zimanê Kurdî de gelekî mijûl dibû û lêkolîn li ser dikir ta giha asteke bilind dwarê ziman zaniyê de. Gubira Alikar bu gub zamanin Rusi, Türkiye Osmani, Yunani, Ermeni, Gürcü, Almani u Azeri dizani bu. Bi biryara hukumeta Sovyeti, Arabi Şammo u İshak Margolov dest bi amada kirina abeya Kurdî ya bi tipên latînî kirin. U di sala 1928 de karê xwe bi dawî kirin. U di sala 1929 de Şammo pirtûka yekemîn ya bi Kurdiya latînî li cîhanê ya bi navê xwe bi xwe hînbûna kurmancî çap kirin. Her wiha ew yek ji damezrênerên rojnameya Reya Taze bû. Di sala 1931 de Şammo li Leningrad rastî qanatê Kurdo hat û hevaltiyeke xurt di navbera wan de çê bû û ji wir dest bi xebata wêjeyî û zanistî kir û nivîsên derbarê zimanê Kurdî amade kir û li Ermenistanê hatine çapkirin. Sala 1965 nivîskarê Kurd romana xwe ya dîrokî Dim Dim belav kir û di sala 1967 de li Moskwayê berhevoka hîkayetên gelek Kurd û romana xwe ya bi navê Reya Bextawar ve Şan. Di sala 1987 de Rewşenbîrê Kurd çû ser dilovaniya xwedê piştî xebateke dirêj dwarê çand wêjeya Kurdî de ku ew qas berhem hiştin da nifşên li pey xwe ronak bike. Îmal Kurdo, Orient News.